Zêdebarî berdewamiya qeyrana darayî û nebûn û gîrobûna mûçeyê fermanber û pêşmergan li qeza Sêmêlê kirêya xanî û şeqeyan wekû xwe maye û wekû hindek kirênişînê Sêmêlê de xuyakirin li hindek cihên qeza Sêmêlê kirêya xanî û şeqeya girantir lê hatiye. Ev demek ye ku biryar bû pêdeçûn di kirêya de bête kirin û rewşa niha li ber çav bête wergirtin. Kiriyê xaniyek taybetî şiqa herek îmarek her kesekî bi keyfa xwe îcara ji xelkê stînd. Hinde ciha bi du wereqan e, hinde ciha bi du wereqan û nîvan, hinde ciha bi sê wereqan e. Ev ve naşê be çimkî ev bi zorofêt evro em tê de ne zorofê sala 2010ê yazdê duwazdê ne. Taybetî wan kesên te vê gavê fermanber û an pêşmerge moçêt wan nînin. Divêt riqabek ser hebit, metabeet ser hebit, ji layê meclis el muhafaza ve bit, biryarek bête dan, gazî xudan îmara bikin. Herekê se'rek bo dan ya taybet biştê nabit, tu meselen ji 200,000 dînar zêtir ji welatî wergirî. Qanûnê hikûmî û meclisê mihafizê û ma mihafizê tiştek bo kirêdarî nekire û sê rub'ê evê îcara ji ve Xwedê şehîdan e, Xwedê pêşmerge ye. Yanî sê rub'ê wa pêşmerge ye. Min delîlê hey Xudanê şiqê pêşmerge ê ji xanî derê xistî, yek mesûlê hikmetê nehate got eve pêşmerge ye, riha xwe bo vî welatî tê de kuştin û ew li mal mirtah dumahîkê pêşmergeyî zêrêt eyalê xwe, guharkêt eyalê xwe yê difirotîn, delîlê mitliq min ê hey. Ê bo Xudanê şiqê daeb îcar heyvadî jî ê derê xistî. Çirim hêvîdar in ji hikmetê. Dîvçonekê li ser vî babetî bikin. Te ne hema dibêjin em dê dîvçonekê li ser kin li jinê texsîs kin û çi tiştî nakin. Dê kirê giran in. Kirê giran in. Em dawet dikin kirê erzan bibe. Yanî em xwedanê emarê re diştexilin dibê bira qîma te nehat der were der derkev. Ê birayê min giran e ez mecbûr im ez dirim kwî ve giran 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 kirê giran e û em penaber in li vir ma em em amil in. Xwe dê roke şixul heyî deh roja tune. Ê ma kamê vê kirê ji ku bînin? Û em çiqasî bi xwedan er diaxivin dibê na herin derkevin hûn ê derkevin derkevin. Kirê erzan nakin. Kirê nişînên qeza Sêmrê daxwazê civata parêzgeha Duhok û hemû cihên peywendîdar dikin. Pêdeçûnekê di bihaya kirêya li qeza Sêmrê de bête kirin. Berî ku hindek kirê nişîn bikevne ser cade û bi taybet fermanber û pêşmerge. Şêrwan Xidir, Kurdsat News, Qeza Sêmil.